Slav Rujbaş em binavê Hêza Sûriya Demokratîk binavê tevahî hêza YPJ Kongra Yekemîn li tevahî mêvanan di serî da di keseyetê ku di komkujiyê da jiyana xwe ji dest dane ku dibin şehîdê dîrokekî bi êş îro dikarin xwedî li çand ziman heman demê dikarin di asta herî jûr da rêxistina xwe temsîl bikin. Elbet gelê Ermen di dîroka mirovahiyê da gelekî bi rastî bi çanda xwe bi zimanê xwe heta mirov dikare bêje li beramberî dagirkerî li beramberî aqil û zihniyeta qelkirinê a tunekirin a helandinê mucîzeyekî mezin bi sekna xwe bi berxwedaniya xwe bi destê xwe xist îro dikare îfadeya çand rêxistin hebûna xwe bike. Elbet di dîroka mirovahiyê da di çanda Mezopotamya da gelek şer, gelek wêran, gelek dagirkerî li ser gelan hatî kirin. Yek ji wan gelê Ermen e. Gelek îfade nirxandinên ku di derheqê dîrokê de tên kirin hene. û bi taybet di felsefa rêbera ku da yê ku bi rastî jî etiraf bi qirkirina gelê Ermen ji bo ku bêkirin û fermî bibe gelek çaba hate dayîn. Eger îro em dikarin weke gelê Kurd, weke gelê Ermen di asta herî jûr da tekoşînê bi hevdûra birêve bibin, ev bi saya berxwedanî, xwedî li çand û dîrok û heqîqeta xwe derketine. Ji ber wê elbet carekî din eger îro Kongra Yekemîn ya Partiya Yekîtî ya Ermen lê avakirin di Sûriya ku em tê de jiyan dikin di nav bêîstîqrarî û bêewlehiya ku em tê de jiyan dikin weke giştî Sûriya bigirin dest li beramberî vê bêewlehî û bêîstîqrariyê pêdiviya herî mezin yek xwebrêxistin kirin du di hêza xwe cewherî avakirin li beramber hemû êriş li beramber hemû siyasetên qirkirin, tunekirin, înkarkirin, xweparastin e. Ji ber wê 13 salin li beramberî vê zihniyeta qirkirin û tunekirinê di dîroka mirovahiyê da çawa ku li ser gelê me Ermen qirkirinekî hatiye çêkirin di roja me îro da jî û bi taybet di salên dawî da heta di nav 110 sala de merev dikare bêje bi sedan fermanên bi bê rengî li serê gelan hatine meşandin. Îro yê ku li hemberî van zihniyetê ku fermanan didin meşandin tenê xweparastin, xwebrêxistinkirin dikare bibe hêza herî esas ku ev gel li ku derê dibe bila bibe li hember kîjan siyasetê dibe bila bibe dibe ku bikaribe xwerast birêxistin bike û xwe biparêze. Li ser vê bingehê em îro di çeperekî danin. Ev çeper çepera xwedî li çanda xwe li hebûna xwe xwedî li rêxistina xwe û parastina xwe derketine. Di Sûriyê de jî elbet îro daxwaza gelan gelê Ereb, Ermen, Sûriyan, Aşûr hemû gelên Mesîh, Kurd hemû gel bi rastî daxwaza azadî, edalet, wekevî û demokrasiyê dike. Ancak di Sûriyê de li beramberî zihniyeta yek an jî li beramberî zihniyeta navendîbûnê em bikaribin çareserî û pêşxistina nanavendî, sîstemeka nanavendî bi di nava kirin. Yani adalet, demokrasi, azadî, xwedî li çand û hebûna xwe derketin ne
حرامه. دروجه ما ایرو داجی البته جبو پیشروجا سوریه کی دموکراتیک و وکه جبو کو گل سوری جبو همو پیکاتین گوت سوریه دا جیان دکن خودی لخادر بکن خودی چاند و هبون خادر بکن دبکو خواب پارزن خواب رخستن بکن لسر بی بنگهه بنابه فرمانداریه پجیجی ام دکارم بی بیجن ام براستی جی دو اوغرا ولاتکی دا و ایرو جی دو اوغرا سوریه کی دموکراتیک دا ام چاوا حتا روژا ایرو هاتن وقت باهی هزا لشکری قصد و یپجه ویش برو پیدا جی بکاره بی و آخه و گلی و پیکاتینا همو بپارزه رولا هری مزن جی یا کدکوه سر ملی جنان اب جنین ارمن دبن آشور دبن مسیح دبن عرب دبن کرد دبن و همو پیکاته و بپیشنگتیا جنان اب شورش